Li gel hevkarên xwe Xizne Îbrahîm hejmarek pirtûk li derva di pirtûkxaneya bi navê Pirtûkxaneya Resîf de datîne da ku bala xwendekaran bikişîne ser xwendinê. Xizneya ku Seroka Zanîngeha Kobanê ye dibêje pêşketina civakê bi xwendinê ye. Loma eger e ku hemî projeyên xwendinê li Kobanî werin destekdayîn. Projeyeke pir kêfxweşî ye û yê balkêşî ye jî û ez spasiya mamosteyan dikim ku diyariyê Zanîngeha Kobanê dikin. Em jî wek rêveberê Zanîngeha Kobanê, endamê Zanîngeha Kobanê bi dilekî germ û bi xweşî em tevî vê projeyê bûn. Di demên dawî de civaka Kobanî û saziyên fermî ber ve avakirina pirtûkxaneyan ve diçin ku ta niha heft pirtûkxaneyên giştî ava bûne. Wan jî ev pirtûkxaneya Resîf ku ji aliyê kesayetên sivîl ve hatiye pêşkêşkirin. Ev pirtûkxaneye jî a yekemîn e ji coreya xwe li ser asta herêmê. Projeyê me navê xwe Mektebê Resîf e. Mebdeyê xwe kitabeke dikê kê ya kê şinê derdixî. Me pir eqsam tê de hedid kirine. Eqsamê edebî ye, eqsamê tenmî ye, hasûb e, melumatî ye, hendes e. Sebê ku mecalat bî me ino me heda e cem'ê kirî û xwendin li wir e. Fe me dixwest em ekber eded ji kitaban û ekber mecal yani ekter min mecal em hazir bikin. Nivîskar û roşenbîrên Kobanî hêza xwendinê li Kobanî dinirxînin û diyar dikin ku pirbûna pirtûkxaneyan bandora xwe ya erênî heye. Tevî hebûna teknolojiya jî lê hejmara kesên dixwînin û dinivîsnin zêde dibin, namaze bi zimanê Kurdî. Salê dawî derfet pir zêde çêbûne û li gor berê pir kes hene dixwînin. Yanî hejmara kesên dixwînin taybet xwendevan, taybet şagirtên zanîngehê û heya jî hejmara nivîskara jî zêde bûye. Yanî bifikir meselen berî çend sal berê çend nivîskar ji Kobanî hebûn dinivîsandin û bi Kurdî jî meselen dinivîsandin. Niha li gor berê, li gorî em bêjin 10 sal berê pir pêşketinek çêbûye. Lê em dibêjin ecêba pêşketina têrê dike na. Yani li gorî dewletên derva, li gorî meselen ne tenê em bêjin Ewropa, meselen li gor Misrê dibêjin dewletê herî zê Erebî herî zêde dixwînê. Li gorî van dewletan em pir paşdane, pir pir paşdane. Lê ev nê wateyê ku em hêdî hêdî gavên ber be pêşketinê navêjin. Kobaniya ku bi sedema şerê dijî DAIŞ'ê 80% ji avahiyê wê hate rûxandin û rastî diyardeya koçberiya ciwanan tê, roj bi roj projeyên avakirinê lê çêdibe. Xizne hêvî dike ku projeya Pirtûkxaneya Resîf li hemî deverên Kurdî were avakirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.